Her çiqasî rapor derdikevin, agahî belav dibin ku jinên Elewî hatine revandin, lê hikûmeta veguhêz a li Sûriyê xwe bêdeng dike, xwe kerr û lal dike. Herî dawiyê jî Rêxistina Efûyê ya Navdewletî raporek belav kir, got, 36 jinên Elewî revandîne. Çarenûs û qedera wan ne diyar e. Ev rêxistina han di rapora xwe de dibêjin, li şûna wan keç û jinên revandî hevokek tê hiştin. Dibêjin qet li wan negerin û hewl nedin jî ku hûn rewşa wan bizanin. Li gor Rêxistina Efûyê ya Navdewletî gelek jinên ku hatine revandin bi darê zorê hatine zewicandin. Hin ji wan jinan bi malbatê xwe re peyivîne. Gotine rewşa me baş e, tiştek ji me nehatiye lê em nikarin vegerin Ji ber ku em zewicî ne. Ne tenê ev, ji bo jinên ku hatine revandin serbest jî werin berdan, fidye hatiye xwestin. Heta 14,000 dolarên Amerîkî ji malbatan hatine xwestin ku wan vegerînin. Li gor rapora Rêxistina Efûyê ya Navdewletî, jinên ku hatine revandin him îşkence bûne, yanî îşkence li wan hatiye kirin û him jî destdirêjiya cinsî li wan hatiye kirin. Rêxistinê bang li hikûmeta veguhêz kir ku di derheqê vê mijarê de lêpirsînê veke, li qedera van jinan bigere û ji malbatan re rewşa wan ragihîne. Qet li wan negerin û hewl nedin. Li şûna jinên Elewî yên hatine revandin ev name tê hiştin. Rêxistina Efûyê ya Navneteweyî raporeke berfireh derheqê rewşa wan jinan de belav dike û hikûmeta veguhêz a li Sûriyê dixe bin barekî giran. Bûyerên li perava Sûriyê hê jî li rastiya hikûmeta veguhêz digerin û gelek sûc di bin banê parastina serweriyê veşartîne. Tevî gelek bang û raporan lê belê hê jî derheqê jinên Elewiyên windayî de tu lêpirsîn nehatiye destpêkirin. Rêxistina Efûyê ya Navneteweyî li qeder û çarenûsa 36 jinên Elewî dipirse û jiyana wan wekî kabûsekê bi nav dike. Bi gotina wê di navbera mehên Sibat û Tîrmehê de ev jin li parêzgehên Lasqiye, Tertûs, Himis û Hemayê hatine revandin û nexuyane. Ev jinên ku li ber çavê malbatên xwe û ji hundirê malan hatine revandin, îro di nava rewşeke metirsîdar de ne. Vê gavê jinên li herêmên navborî Nikarin bi tena xwe biçin dibistan, zanîngeh û karên xwe. Lewra tirseke mezin di nava wan de belav e. Di dema jinan hatine revandin jî nameyekê li şûna wan dihêlin, hewl nedin ku hûn li wan bigerin, bi gotineke din hûn nikarin wan bibînin. Rapora rêxistinê dibêje ku hejmareke jinan bi darê zorê hatine zewicandin û malbatên xwe agahdar kirine êdî nema dikarin vegerin. Jineke Elewî bi telefonê li malbata xwe geriyaye gotiye, Rewşa min baş e lê ez zewicî me û nema dikarim vegerim malê. Heman rapor eşkere dike ku fîdye jî ji malbatên revandiyan hatiye xwestin û bi qasî 14,000 dolarên Emerîkî weke şertê serbestberdanê datînin. Bi zimanê şahidan jinê revandî tên êşkencekirin û destdirêjiya cinsî jî li wan tê kirin. Malbatên revandiyan van bûyeran dixin sûcê hikûmetê û daxwaza zelalkirinê dikin. Rêxistina Efyê destnîşan dike ku gerek lêpirsîneke zelal derheqê revandina jinên Elewî de bê vekirin û sûcdar werin darizandin. Berî niha jî Reutersê raporek belav kir ku jinên Elewî revandîne, lê belê Komîteya Lêpirsînê ya Hikûmeta Veguhêz ev agahî red kir û got, Tu gilî derbarê revandina jinan negihîştiye ber destê wan. Di heft, heşt û nehê meha Adarê de sûcên mezin li perava Sûriyê pêk hatin û rasterast hikûmet tê tawanbarkirin, lê heta îro jî tu kes nehatiye cezakirin.